Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manîfestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Pirtûka yekemîn, Şaristanî. Serdema xwedayên bi maske û qralên li pişt perdeyê. Beşa yekemîn, Li ser rêbazê û rejîma heqîqetê. Rêbaz weke têgîn, rê, hînbûyîn û nêzîkbûnên hestiyarî û eqlane ne ku dikin mirov bi awayekî herî kurtebir bigihîje armancê xwe û encamê. Kengî zelal bû ku wê kîjan rê te kurtebir bigihîne hedefa herî rast, wê wextê rêbaz hatiye dîtin. Aliyê rêbazê yê erênî ew e ku hatiye ceribandin û serketina wê ya di warê encamdanê de ye. Ji ber ku dûr û dirêj hatiye ceribandin û paşê diyar dibe, rêwiyê wê yên pê eleqedar dest jê bernadin. Têkiliya murîd û murşîdan tîne hişê mirov. Di kûrahiya dîrokê de rêbaza pêşî ya em lê rast tên û hewl didin maneyê bidinê nêzîkbûna mîtolojîk a ji bo tevahiya bûyer û têgihîştinan e. Bi maneya teng mîtolojî jî rêbazek e, rêbaza eşkerekirina heqîqetê ye. Li pişt mîtolojiyê têgihîştina li gerdûnekê heye. Di mîtolojiyê de xweza bi ruh û ruhberan tijî ye. Her çiqas di roja me ya îro de ev yek weke baweriyeke zarokane were dîtin jî, wexta mirov asta zanistê ya gihîştiyê li ber çav bigire ya rastî mirovê bibîne ku ev rêbaz bi qasî tê gotin şaş nîne. Têgihîştinên rêbazê yên mirî, bê ruh û mehrûmê dînamîzmê ji mîtolojiyê bêhtir ji maneyê bêpar in. Têkiliya helwesta mîtolojîk bi jiyanê re 100% hawîrdorparêz e, ji qederê dûr e, determenîst nîne û zêdetir deriyê wê li azadiyê vekiriye. Ev têgihîştina jiyanê ya bi xwezayîbûnê re li hev dike, komên mirovan heta serdema dînên mezin rengîn û bicoş kiriye. Destan, çîvanok û mîtolojiyên bi pîroziyan barkirî, bi taybetî zîhniyeta bingehîn a jiyana serdema neolotîk e. Çîvanok bi objektîvîteyê re li hev nake. Ev nayê wê maneyê ku wê şîroveyên manedar di derbarê naveroka wê de neyên kirin. Li ser mîtolojiyan mirov dikare şîroveyên gelekî giranbuha bike. Bêyî van şîroveyan dîrokê pir kêm were fêmkirin. Ji bo mirov karibe komên mirovan ên demeke xwe ya dirêj bi çîvanokan bihurandine fêm bike, weke rêbaza bingehîn mîtolojî xwedî cihekî girîng e ku dest jê nayê berdan. Rêbazên zanistî yên weke dijberê rêbaza mîtolojîk roja me ya îro derdikevin meydanê, bi delîl hatiye piştrastkirin ku piraniya wan bi xwe ji mîtolojiyê pê ve ne tiştekî din in. Dogmayên dînên yekxwedahebîn rêbaza zanistî ya dewama wan e ku îdia dike bi qanûnên mutleq dixebite, rêbaza mîtolojîk têra xwe biçûk xistine û divê îtibara maneyên mîtolojîk paşve bê dayîn. Mîtolojî xizmên utopyan in û şêwazekî zîhnî û maneyê ne ku mirov nikare jê bigere. Bê mîtolojî û bê utopya hiştina zihnê mirov dişibe tîhiştina bedena mirov. Baş tê fêmkirin ku zihnê mirov ê tevahiya zihnê ruhberan e, nabe ku ev çarçoveya dewlemend a zihnê mirov tenê bi zîhniyeteke analîtîk a matematîk were ravekirin. Ev bi jiyanê re li hev nake. Çawa ku zihnê bi milyonan ruhberî matematîkê nas nake, nabe ku zihnê mirov ê tevahiya zihnê ruhberan e bi matematîkê were sînordarkirin. Ji xwe wexta matematîk cara pêşî hate dîtin ku vedîtineke şaristaniya Sumeran e, weke rola wê ya esasî di hesabdariya berhemê zêde de hatiye bikaranîn. Roja me ya îro mentiqê mirov hema bêjin bûye mîna makîneyeke hesêb. Baş e, zêhnê bi milyonan ruhberî, heta tevgerên pirtikên jêratoman, meznahiyên bi pîvanên astronomîk nayên hesibandin, em ê bi çi û çawa fêm bikin? Eşkere ye hêza matematîkê têra van gerdûnên mîkro û makro nake. Qet nebe divê em deriyên xwe li rêbazên nû yên maneyê vekirî bihêlin da ku em yekser xwe bi dogmayan nefetisînin. Nabe ku mirov hisên zindî biçûk bibîne. Li ser navê jiyanê çi heye di hisan de veşartiye. Mirov nikare bibêje ev hisên makro û mîkro ji gerdûnan serbixwe ne. Ya hînî nêzî têgihîştinê ew e ku mirov bibêje cîhana van his û pêjnan taybetiyeke bingehîn a gerdûnê ye. Ji ber vê, rêbaza mîtolojîk ji bo serwextbûna li gerdûnê ewqas jî bêqîmet nîne. Dibe ku herî kêm bi qasî rêbesta zanistê ji bo em li gerdûnê serwext bibin bi kêr bê. Ji têgihîştina mîtolojîk derbasbûna têgihîştina dînî ya dogmatîk qonaxeke mezin e. Têkiliyeke xurt di navbera vê derbasbûnê û dagirkirina qada zîhnî ji aliyê veguherîna civakî ya xwe dispêre hiyararşî û çînîbûnê de heye. Pêdiviya hukimdar û mêtinkaran bi dogmayên neyêne guftûgokirin heye. Nirxên tabûyên pîroz in, gotinên Xwedê ne û nabe mirov destê xwe bide wan, li dogmayan tê barkirin. Têkiliya vê bi desthilatdarî û mitîngeriyê wan heye. Têkiliya vê bi berjewendiyê wan ên çînî û hiyerarşîk heye. Bi van dogmayan desthilatdarî û mitîngeriya xwe, berjewendiyên xwe yên çînî û hiyerarşîk veşartine û rewa kirine. Di têgihîştinekê de çiqas hikmekî hişk hebe, li wir ew çend zordarî û mêtingerî veşartiye. Helwest û nêzîkatiyên dînî di dîroka mirovatiyê de piştî dema mîtolojîk pêvajoya herî demdirêj e. Mirov dikare vê demê bi dîroka nivîsê bide destpêkirin, yan jî pir hindikî beriya wê, piştî wê. Ya divê em fêm bikin ew e ka çima ev çend hewcedarî bi helwesta dînî hatiye dîtin. Eşkere ye ev helwest rêbazek e. Li gorî nîzêkatiya dînî ya esas di armanca jiyanê û rêya gihîştina rastiyê de ew e, mirov li gorî gotinên weke yên îlahên ji xweza û civakê wêdetir qebûlkirî tên nîşandan tevbigere. Kengî ji van gotinan derket, hînê li heyatê be tê berbendkirin, her curle koletî rewa dibe, piştî mirinê jî dibe cehennemî. Em li ber vê qonaxê ne ku êdî xwedayên bi maske têne afirandin. Êdî mirov bi hêsayî tê derdixe ku ev xweda di heman demê de ew despot û şef e, ferman dide û civakê dikoje. Pir zêde bi maskekirina van xwedayan têkiliya wê ji nêz ve bi xapandina têgihîştina mirov ve heye. Jixwe wexta despot pêşî derketin ser dika dîrokê jî xwe weke qral xweda bi nav kirin û vê xisûsê jî baş rave dike. Paşê weke gelek caran di dîrokê de hatiye dîtin gotinên xwe kirin qanûn û weke heqîqetên mutleq pêşkêş kirin. Her çend mêtîngerî û zordarî xurt bû, rêbaza dogmatîka dînî jî kirin rêya sereke ya mirovî. Ya rastî weke rastiyeke civakê hat binavkirin. Di bin hukmê van despotên bi maskeya Xuda de jiyan li mirovan hat herimandin û bi vê rêbazê ji bo koletiya demdirêj serî li mirovan hat tewandin. Zêhnê mirovan hînî rêbaza dînî bûye. Ev jî nuqteyeke girîng e. Ji ber ku bi rêûresmên hişk ên hezarsalan li komên mirovan serî tewandin û ev koletî jî rewa kirin. Têgihîştina baweriya bi qederê jî bi kok û zexm kirin. Şerên hov û mitîngeriyên mezin bi saya vê rêbazê mimkun bûne. Li gorî gotina pîroz û fermana Xwedê jiyan. Bêguman ev rêbaz derfet û îmkanên baş dide kesên di asta rêveberiyê de ne. Bi vê diyalektîka kerî û şivan hatiye danîn. Koletî weke qonaxeke pêşketinê ya diviyabû biqewime hatiye pêşkêşkirin û heta ji wê jî wêdetir bi têgihîştina civaka naguhere rastiya xwezayî li ser vî hîmî hatiye cemidandin. Li aliyekî têgihîştina civak û xwezayeke cangiran, li aliyê din têgihîştina Xwedayê hikim dike û rêve dibe, bi eşqeke her tiştî diafirîne û gelekî çalak e. Bi vî awayî têkiliyeke diyalektîkî bi zorê hatiye danîn. Eger em bibêjin vê têgihîştin û rêbazê serdema destpêk û navîn rêve biriye, wê gotina me nê wê maneyê ku me mesele zêde mezin kiriye. Aliyê rêbaza dogmatîk ê mirov jê fikaran bike ew e ku li şûna têgihîştina xwezaya zindî ya xwe bi xwe diberide, rêyeke sekan a bi fermanên ji derve yê fermandarê mezin li ser mirovatiyê ferz kiriye. Encama vê ya girîng li ser civakê ew e ku heman pêkhatinên cangiran û rêveberiya ji derve bi destê şivên pir xwezayî nîşan daye. Ev rêbaz gelekî kevn e û di serdema navîn de gihîştiye di asta herî jor a ultrosubjektîvîzmê. Ji lewra cîhana objektîv hema bêje tune hatiye hesibandin û nayê fêmkirin hatiye qebûlkirin. Dinya bûye xaneke demborî ya heyatê. Îdealên ebedî û baqî jî weke şêwazê jiyana esas hatine qebûlkirin. Kî gelekî bi dogma û klîşeyan baş zanibe ew alim hatiye qebûlkirin û li mertebeya herî jor rûniştiye. Di dîrokê de ev rêya fikrê ya di karaktera antîmîtolojîk de ji bo jiyanê gem bike û weke girtiyekî mehkûm bike bûye xwedî roleke sereke. Aliyê baş ê rêbaza dînî ew e ku di nav civakê de exlaq gelekî pêş de bike. Di vê qonaxê de li bin navê vê rêbazê fikra qencî û xirabiyê pir baş ji hev hatine kirin û weke hikmên mutleq hatine ferzkirin. Xisûsa vê rêbazê tê derxistiye ew e, zihnê mirov qayîşokî û nerm e, yanî bi hêsayî dikare şikil bigire. Mirov bi vê zîhniyetê ji alema heywanan a di bin xwe re cihê bûye û ev yek jî hîmê pêşketina exlaqî ye. Bêyî exlaq mirov ne dikare bibe civak ne jî dikare were rêvebirin. Di rêbazê de exlaq ji bo civakê rastiyeke rêveberiyê û pêkhatineke dest jê nabe. Bêyî ku mirov naveroka exlaq a pozîtîf û negatîf guftugo bike, divê pêşketinên di vî warî de weke têgihîştin an jî hiseke civakî ya mirov nikare jê bigere qebûl bike. Bêguman exlaq têgihîştineke metafizîk e, lê ev xisûs exlaq bêqîmet û bêkêr nake. Eger mirov bibêje exlaqê metafizîk ji yê serdema mîtolojîk çêtir e, bawer nakim ku em zêdegaviyê dikin. Nabe ku mirov civakê bêexlaq bifikire. Belkî jî civaka bêexlaq weke dînozorên ji ber xwarin û giha neslê wan qediyaye, belkî mirovê bêehlaq ew kes e dawiyê li neslê xwe tîne yan jî hawîrdora cîhanê ya jiyan lê dibe diherimîne û dike ku jiyan lê nebe. Her du jî li heman bênderê ne. Di encamê de mirov nikare hebûna nifşê xwe dewam bike. Ji xwe di roja me ya îro de ji ber hilweşîna mezin a exlaq e ku pirsgirêkên hawîrdor û jîngehê gihîştine ber felaketê. Ne tenê di dînên mezin de rêbaza dogmatîk di fikra Yunan a klasîk de giraniya xwe heye. Di vê fikrê de cihê rêbaza diyalektîk û nêzîkatiyên objektîv gelekî bi sînor in. Rêbazên serdest di vê fikrê de îdealîzma Arîsto û Eflatûn e. Ew di serdema navîn de ji bo rêbaza dînî ya dogmatîk bûne palpişt û spartekên xurt. Eflatûn weke fîlozofê herî mezin ê îdealîzmê hatiye qebûlkirin û heta afirînerê wê ye yan jî wisa hatiye pejirandin û ev yek bûye sedem bi çavê pêxemberan dê were nêrîn. Ji lewra fîlozofê herî nêzî pêxemberiyê ye. Helwestên pêxemberên her sê dînên mezin baş hatine stabîlîzekirin û nêzî damezrandina rêbaza dogmatîk in. Di her sê dînan de jî hêmanên damezrîneriya exlaqê metafizîk bi giranî hene. Li cem Buda, Zerdeş, Konfuçyus û Sokrates exlaq derdikeve asta herî bilind. Bi taybetî jî Zerdeş weke felsefeya bingehîn qencî û xirabî bi dualîteya tarî û rohniyê wek hev girtiye. Ev zanayên di dîrokê de cihê wan giranbuha ye, di şexsê wan de mirovatiyê di qada exlaq de qonaxeke mezin bihurandiye. Ji bo kapîtalîzm bibe sîstema dinyayê, têgihîştina li rêbaza zanistê roleke girîng lîstiye. Roger, Francis Bacon û Descartes pêşengiya têgihîştina vê rêbaza nû kirine û bi hostayî ferqa di navbera obje û subjeyê de tê diyarkirin. Di rêbaza dogmatîk a serdema navîn de cihê obje û subjeyê zêde nînin. Weke siyekê xuya dikin û têne bikaranîn. Ewropaya Rojava ya bi Ronesansê rabûye ser piyan, bi reforma di xrîstiyantiyê de û bi şoreşa rohnîbûnê ya felsefî rûyekî nû da obje û subjeyê û bi vî awayî rêyeke nû vekir. Subjektîvîteya mirov û objektîvîteya dinyayê du hêmanên bingehîn in li serê quncik û goşeyê rûniştîne. Rêbaza dogmatîk a gotina Xwedê esas digire bi exlaq re qîmeta xwe winda dike. Ya rastî li şûna xwedayên berê yên bi maske û qiralên li pişt perdeyê, serdema xwedayên bê maske û qiralên tazî dest pê dike. Mêtingeriya kapîtalîstîk di vî şêwazî de xwediyê rola sereke ya tehrîkê ye. Îstîsmara bi navê karê ji her alî ve hewce dibîne ku têgihîştin û fêmkirina civakê biguhere. Sedema esasî ya di bin rêbaza zanistî ya nû de ev hewcedarî û mecbûriyet e. Mirovatî û xweza bi îstismareke mezin re rû bi rû hatine hiştin. Ev îstismara civakê wê bi hêsayî ji aliyê wijdanê yanî ehlaqê wê ve neyê qebûlkirin. Lê kengî karibe guhertineke mezin a zihnî pêk bîne, hingî wê karibe xwe ji nû ve ava bike. Ha ji bo vê yekê weke rêya rast a bingehîn bareke mezin dikeve ser milê rêbazê. Tê zanîn ji bo guhertineke bi kok û ji dil, Descartes ketiye nexweşiyeke mezin a şik û gumanê, ji her tiştî guman kiriye û di encamê de xwe avêtiye wî hukmê xwe yê meşhûr û gotiye, Ez difikirim wê wextê ez heme. Baş tê zanîn ku Bakonî ji bo objektîvîzmê pir bi nazenînî tevgeriyane. Yên yekemîn rê li ferd vekirine ku serbixwe bifikire. Yên duyemîn jî derî li ferd vekirine ku çawa bixwaze bikaribe objeyê bikar bîne. Di rêbaza zanistî de hewce dike ku mirov têgîna objektîvîzmê ji nû ve û hûr û kûr şîrove bike. Ji bilî fikra analîtîk bedena mirov jî di navê de xweza hemû, zindî û nezindî weke obje tê binavkirin, ji bo kapîtalîzm karibe xweza û civakê bimije û hikim lê bike, vê rola bingehîn bicih tîne. Eger mirov obje û subjeyê hûr û kûr ji hev neke û negihîne rewabûneke mezin, di derbarê serdema nû de wê veguherîna zihnî çênebe. Subje hêmanê herî rewa yê fikra analîtîk e û obje jî hêmanekî madî ye, her cure spekulasyon dikare li ser were kirin. Bi gotineke din objektîvîteyê temsîl dike. Li ser vê cihêkirina ji hev a têgînan şerên mezin kirine. Şerê dêrê û zanistê divê mirov tenê weke xwe li hev rakişandina ji bo rastiyê nebîne. Di bin vî şerî de têkoşînên mezin ên civakî hene. Bi awayekî din mirov dikare bibêje civaka berê ya bi exlaq barkirî û civaka kapîtalîst a tazî ya dixwaze kirasê exlaqê ji xwe bike xwe li hev du radikişînin. Mesele bi tenê xwe li hev rakişandina dêrê û zanistê jî nîne. Em hînê bi giştî civakê bigirin dest em ê bibînin wijdanê civakê tevahiya dîrokê xwedî sîstemekê bû ku îstîsmar qedexe dikir, lanet dikir û guneh dihesiband. Li aliyê din projeya civakî ya nû ya kapîtalîzmê ya ti qedexe, guneh û lanetê nas nake, dixwaze civakê heta dawiyê li mitingerî û tehekumê veke. Helwesta objektîf têgîna kilît a vê projeyê ye. Ev her du sîstem pev diçin. Fikra analîtîk bi têgihîştina objektîvîzmê ti nirx tine ye nexe bin operasyonê. Ne tenê keda mirov. Dikare bi tevayî xwezaya zindî û nezindî bixe teserrufa xwe û bike milkê xwe. Dikare bixe ber lêkolîn û lêgerînê û li ser her cure mêtîngeriyê weke heq nîşan bide. Ji bilî subjeyên neqane, dikare her tiştî mekanîk bigire dest û bi awayekî bêrehm îstîsmar bike û hukm lê bike. Civaka, dewlet, netewe, welatî, ferd weke objeya bingehîn li dijî civak û xwezayê bi rêxistin hatiye kirin, vedîtinên nû ne û xwedî wê qudretê ne her dînîtiyê bikin, komên mirovan qir bikin û hawîrdorê bikin ku jiyan lê nebe. Levîathanê berê mîna ku har bûye. Hema bêje tu obje nîne hukm lê neke û parçe neke. Divê baş were fêmkirin ku nêzîkatiya objektîvîst a rêbaza zanistî weke têgîneke bêguneh were naskirin, Wê rê li ber felaqetan, ji rêderxistinan û heta komkujiyên bêrehm ên mîna engîzîsyonên ji serdema navînmayî veke. Bi taybetî divê were destnîşankirin ku nêzîkatiya objektîv têgîneke zanistî ya bêguneh nîne. Eger rêbaza zanistî weke amûrekî mezin ê cihêbûna çînî neyê fêmkirin, wê bêkêrî û îflasa sosyolojiyê ya di roja me îro de jî neyê ravekirin. Ez divê eşkere bêjim ku min demekê sosyalîzma zanistî weke zanista civakî ya bi îdda didît, lê di îflaskirina wê de rêbaza zanistî ya objektîv xwedî roleke diyarker bû. Sosyalîzma zanistî û şaxên wê hemû piştî avakirina sîstemên civakî û pêkanînên wan ên demdirêj ji hundir ve ji hev ketin, hilweşiyan an jî yekser ji kapîtalîzma dewletê ber bi kapîtalîzma taybet ve veguherîn, ev yek ji ber rêbaza zanistî û têgihîştina wê ya objektîvîzmê pêk dihat. Ez niha qîma xwe pê tînim ku bibêjim kengî cihê van mijaran hat ez ê bi firehî wan rave bikim. Naxwe ji niyeta dirust a kesên bi baweriyeke mezin beşdarî têkoşîna sosyalîzmê bûn û hewl dan guman nayê kirin. Pêkhatinên zanistî hemû yên roleke sereke didin cihêkirina obje û subjeyê gelekî ji serxwebûna xwe hez dikin. Ew qasî dilê wan bi serxwebûna wan ve ye, îdia dikin ku di ser her cure nirxên civakî de tevdigerin. Belkî li ser navê zanistê ji rêderketina mezin di van îdiayan de veşartiye. Belkî ti carî nehatiye dîtin ku zanist bi qasî serdema kapîtalîst serdemeke din ev çend bi sîstema serdest re bûye yek. Cîhana zanistê bi naverok û heta rêbaza xwe hem hêza avakirinê ya sîstemê ye hem jî hêza parastin û rewakirina wê ye. Rêbaza zanistê ya serdema kapîtalîzmê û zanistên li ser vî hîmî çêbûne hem hêza danûstendina sîstemê ji bo karê ne hem jî ew hêz e di xelekên derve û hundirê civakê de rê li ber zêdebûna şêniyan, bêkarî, birçîbûn, êş, krîz û şeran vedike. Ji lewra tê gotin zanist hêz e û ev yek bi gewîtî hatiye gotin. Belkî bê gotin ma di vê de çi xirabî heye? Sîstema xwe bi zirxê bêgunehî û rewabûnê nixumandiye, bi hêsayî dikare van gotinan bîne ziman û ev yek jî bi awayekî pir xwezayî têne îfadekirin. Eger di roja me ya îro de modernîteya kapîtalîst di parametreyên xwe hemûyan de nîşan dide ku wê nikaribe dewam bike, di vê yekê de para rêbaza zanistî gelekî heye. Ji lewra gelekî girîng e ku wexta mirov sîstemê rexne bike divê mirov li rêbaza wê ya xwe dispêrê û dîsîplîna zanistî ya derketiye holê bike. Rexneya sosyalîst jî di navê de qelsiya bingehîn a sîstema rexneyan hemûyan ew bû. Ku wexta rêbazê sîstemê ya xwe pê ava kiribû û dewam dike, rexne kirin heman rêbaz bi kar anîn. Ji xwe rastiyeke civakî ya bi vê rêbazê hatiye avakirin heye. Bi heman rêbazê çiqas were rexnekirin jî, mirovê nikaribe xwe ji heman encamê rizgar bike. Baş tê zanîn yên di rêyên berê de hatine xêzkirin dimeşin wê naçar bigihîjin wan gund û bajarên rê diçin wan, naxwe wê negihîjin devereke din. Sosyalîzma zanistî jî di navê de ya hatiye serê dijberên sîstemê jî ev e. Di nirxandina xwe de ez pir hassas û bi nazenînî tev digerim ku obje û subjeyê li ser hîmê karaktera civakî û çînî ji hev bikim. Ji ber ku ev her du têgînên bêguneh xuya dikin, ji bo modernîteya dewamkirina wê nabe sedemên ontolojîk in. Ti têkiliya van têgînan weke tê zenkirin bi destketiyên zanistîn re nîne yan jî îzafî ne û di vî warî de bêguneh nînin. Herî kêm bi qasî rêbaza dogmatîk a serdema navîn xwediyê têgihîştina di cihê xwe de çikiyayî ya xweza û subjeyê ye. Ji bo serwextbûna li jiyanê bi awayekî eşkere cihêkirina obje û subjeyê dike ku jiyana mirov ji serdema navîn paşketîtir û lawaztir be û bi madiyatê bifetisîne. Jiyana mirov a ku rêbaza dogmatîk ew bênefes û ji azadiyê bêpar hiştiye, modernîteya kapîtalîst jî bi cihêkirina obje-subje parçe parçe dike. Di qadên jiyanê hemûyan de derz û qeşên kûr têne vekirin. Bi dîsîplînên zanistî şaneyên yekparebûnê jî têne parçekirin. Jiyana civakî jî yekpare bi zeman û mekan ve ye û jê nabe. Bi parçekirina vê dîsîplînê nirxekî mezin hatiye wendakirin. Di roja me ya îro de bi qasî tengabûna jiyanê trajediyeke jiyanê ya ji spartekên xwe yên cewherî, mekanî û zemanî hatiye kirin tine ye. Em bi qeder û çarenûsa herî xirab re rûbirû ne. Nêzîkatiya li kansêrbûna civakî helwesteke alegorîk nîne, li dijî sîstemê şîroveya herî manedar e ji bo jiyanê. Ev mijareke divê mirov hûr û kûr li ser raweste. Bêguman di çarçoveya parêznameyekê de tenê mirov dikare bi sînor li ser raweste. Bi rexneyeke dijber ez rêbazeke nû pêşniyar nakim. Ev nayê wê maneyê ku ez bêrêbazbûnê jî pêşniyar dikim. Ne tenê di jiyana mirov de, di jiyana xwezaya ya zindî û nezindiyan hemûyan de qanûn, rêbaz û rêyên bi wan ve girêdayî hene û haya min ji van xisûsan heye. Ez qîmetekê dim rê û rêbazê, lê di têgihîştina qanûn û rêbazan de her tim cewherekî determînîstîk heye. Ji lewra bi girîngî û bi hosteyî divê bibêjim, mayîndebûn û israra di vê yekê de dibe ku rê li ber înkara azadî û pêşketinê veke. Ez nafikirim gerdûnên bê rêbaz û qanûn hebin. Ez her wiha ji mekanîzma bingehîn a Descartes bawer nakim ku gerdûnê bi tenê weke nîzameke matematîkî digire dest. Gumanên min ên kûr hene ku mantiqê qanûn û matematîkê bi nexweşî ne. Ez zîhniyeta rahibên Sumeran ên matematîk û qanûn vedîtin û zîhniyeta zanistî ya roja me ya îrokî gelekî dişibînim hevdu. Ez yeqîn dikim ku her du jî heman şaristaniyê temsîl dikin. Dijbertiya rêbazê nayê wê maneyê ku mirov wê înkar dike, di heman demê de nayê wê maneyê mirov li rêbazeke alternatîf digere. Divê were gotin, hêja ye ku mirov li şîroveyên alternatîf ên ji bo jiyaneke azad îmkanan didin vekirî be. Eger armanc xwe gihandina maneya jiyanê be, divê rêbaz jî navbênkariya wê bike. Dewleta mezin û hilberîna endustriyal a mezin bi serê xwe ji bexteweriyê zêdetir ji mirovatiyê re şer û hilweşîn anîne. Dema hilberîn û hêz dibin yek, mirov ji maneyê bêhtir dûr dixin. Kesên mal û milk dane ser hev, Li hemberî jiyanê her tim bûne ji wan kesên sereke yên bê hurmet tevgeriyane. Civak her tim bi guman nêzîkî dane ser hevê û maldaran bûye. Ji mo mirov ji pirsgirêka rêbazê rizgar bibe yan jî vê pirsgirêkê li dawî bihêle û derbas bike, divê mirov karibe xwe li şaristanî û serdema tê de rakişîne û pê re bikeve nava hesabpirsîn û dayînê. Di demên cihê yên dîrokê de em li mînakên balkêş ên di vî warî de rast tên. Mirov heta kapîtalîzmê û dîsîplînên zanistî û rêbazên wê yên mohra xwe li qalib û saziyên wê yên hemdem xistine radîkal rexne neke û li ser vî hîmî ji bo zanista mirov nêzîktirî jiyana azad bike, ji bo avakirina nû zend û bendan bane de gera li rêyekê hewldaneke tewş e. Niyeta min nîne ku ez bi kêra dualîteya modernîte-postmodernîteyê bêm. Di vê mijarê de tevî ku hurmeta min ji gelek nêzîkatiyan re heye jî, di wê baweriyê de me ku hînê ji cewherê pirsgirêkê gelekî dûr in. Tê qebûlkirin ku postmodernîte kirasê nû ye, modernîte pê hebûna xwe dewam dike. Ez neçar im ku şîroveya xwe bi têgîna rejîma heqîqetê pêşkêş bikim. Ez bi vê ji rêbazeke alternatîf wêdetir, li rêyekê digerim ku pê karibim ji nava pirsgirêkên mirov bi wan xapiyane û ji nirxên azadiyê dûr hatine xistin derkevim. Bêguman di civaka mirov de her tim lêgerîna li heqîqetê hebû. Ji mîtolojiyan heta dînan, ji felsefeyan heta gelek zanistên roja me ya îro, Gelek alternatîf ji bo bibin bersiva vê lêgerînê derketine holê. Jiyan li derveyî van alternatîfan nayê fikirîn, lê di heman demê de di vê mijarê de îroniyeke nayê înkarkirin heye, ew jî ew e ku guloka pirsgirêkan jî ji van alternatîfan çêbûye. Yanî ne bêyî wan dibe ne jî bi wan dibe. Rastiyeke welê du alî heye. Lê modernîteya me ya îro cihêtiyeke xwe ya nedîtî heye. Modernîte gihîştiye wan sînoran ku êdî nikare dewam bike. Em dikarin yeksek pirsgirêkên wê yên mehşereke rastî tînin hişê mirov wiha rêz bikin. Şêniyên cîhanê bi lez zêde dibin, dewlemendiyên ser erd û bin erd diqedin, hawîrdor tê talankirin, derza li civakê ketiye bi lez mezin dibe, têkiliyên ehlaqî ji hev dikevin, jiyan ji zeman û mekan qut dibe, Jiyan ji avzûnkarî û hilbeswarîbûna xwe dibe streseke mezin, gidîşa çekên nukleer ên karin cîhanê wergerînin çolekê û cureyên şeran ku xwe li binyeya civakê hemûyî gerandine û dawî li wan nayê. Gihiştina vê qonaxê bi xwe jî nîşan dide ku rejîmên me yên heqîqetê îflas kirine. Min navê ez tabloyeke bêhêvî û reşbîn çêkim. Lê em nikarin li hemberî jiyana ji destê me diçe bêdeng bimînin û neqêrin. Em bêhêvî nebin, rondikên xwe nebarînin. Lê ji bo vê jî çare divê. Gelo lêgerîna me ya li heqîqetê hewldaneke tewş bû? Naxwe em di serdema hêzên tariyê re derbas dibin. Çewtiyên mezin kengî û li ku hatin kirin? Kengî ketinê û di ku de asê man? Ji xwe bawer ez dikarim bibêjim, modernîteya kapîtalîst bi giranî hêza xwe ji avakirina civakên çewt girtiye. Bêguman nabe mirov înkar bike ku li dijî van çewtiyan gelekî têkoşînên mezin hatine meşandin. Sîstemên serketî hatin nîşandan jî ya bi serê wan hatiye li holê ye. Hingî gelo weke ku sîstem îdia dike ya ku em tê de dijîn dinyaya dawî û ebedî ye? Gelo dinyayeke din mimkun nîne? Haya min ji min heye ku ez jî pirsên rojane têne pirsîn dubare dikim. Belê, ji çewtiyên rêbazê yên di gelek xalan de tên kirin heta bi şaşiyên di dîsîplînên zanistê de, ji şîroveyên desthilatdarî û aboriyê heta bi têgihîştina hukum li estetîkê dike û sazîbûyînê, ez dikarim rûyê rastiyê gelek diyardeyan raxînim ber çavan. Divê ev yek biçûk neyê dîtin. Di vê çarçoveyê de ez xwe xwediyê wê hêzê dibînim ku bikevim nava ceribandinekê. Ez vê jî weke wezîfe û deynekî xwe yê li hemberî nirxên azadiyê qebûl dikim. Ji bo ketina nava mijarê, ez dikarim weke hevoka destpêkê bibêjim, dabeşbûn û cihêbûna du qalibên bingehîn ên hukm li fikra mirov kirine obje û subje, îdealîst materyalîst, diyalektîk metafizîk, felsefî zanistî, mîtolojîk dînî, mane qels kirine û berovajî kirine. Hûrûkûrbûna di van dualîteyan de yek ji şewtiya bingehîn a rêbazê ye ku rê li ber modernîteya kapîtalîst vekiriye. Di tevahiya dîroka şaristaniyê de pêşketin an jî pêşdebirina fikr û baweriyan ji aliyê îstismarkaran ve hatiye destekirin û di dewamkirina sîstemên wan de rista rewakirinê bi cîhanîne û di kapîtalîzmê de gihîştina asta herî jor. Şîrovekirina van dualîteyan weke dîrokeke neberçav jî ya rastî bi kêra van sîstemên mêtînger û îqtidarên li ser kar hatiye. Eger bi van dualîteyan serî li zîhniyeta mirovatiyê nehatiba gerandin, wê di dîrokê de ti nîzama îstismar û îqtidarê ev çend bi tesîr nebûna. Şerê zîhniyetê yê li dora van dualîteyan tê meşandin, mîna şehwetê hînê zêdetir rê li ber xwesteka desthilatdarî û mêtîngeriyê vedike. Şopger û şopbirên heqîqetê çiqas di van dualîteyan de serketî bûn, ew çend jî li cem desthilatdar û mêtîngaran bûne xwedî paye û cihekî berz. Ji lewra gotina heqîqet desthilatdarî ye, desthilatdarî heqîqet e gelekî cîhdîtî ye û hatiye piştrastkirin. Rejîma heqîqetê ya li vir behsa wê tê kirin, hevgirtiyê herî baş ê rejîma îstîsmara siyasî ye. Encama vê hevgirtinê bêhtir zordarî û sîsmar e. Di encama vê de jî jiyana azad û manedar ji dest diçe. Hingî karê me yê pêşiyê cidî divê em weke rêbaz bi cih bînin ew e ku em dev ji vê rejîma heqîqetê berdin. Ya rastî divê mirov helwesteke negatîf nîşan bide. Divê mirov ji her alî ve negatîf nêzî rejîma heqîqetê ya sîstemê bibe. Ez behsa helwest û beredanîneke hişk a çor nakim. Ez dibêjim divê mirov wê çareser bike. Ne tenê li dijî tevn û torên desthilatdaran, li dijî kulmoza mitîngeran jî helwest divê. Kengî van kulmozan li her deverê li hemberî xwe berxwedaneke manedar dîtin û ji bo avakirina koman xebat hatin meşandin, hingê sîstemê ji dûvikê xwe ve hatibe zevtkirin û êdî wê dest pê bike ji hev bikeve. Bi tevahî civak bi zîhniyetê têne avakirin û berhemê wê ne. Weke tê gotin dest û ling civakê ava nakin. Eger wisa bûya dinya li pêşiya me wê pir cihê bûna. Bi tevahî bûyerên girîng ên dîrokê, pêşketin û pêkhatin weke berhemên îrade û zîhniyetên bi bandor derketin holê. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.